Di destpêka bultenê de min behsa civîneke Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî li gel Rûspîyan kir li Hesekê. Ekrem Mehşûş şêwirmendê Hoza Cibûran ku ew jî di civînê de li kêleka Mezlûm Ebdî beşdar bûbû ji Hesekê mîvanê min e. Şêx Ekrem bi xêr hatî. Min serçavê te sax bin min dît tu general Mezlûm hev Civiyane we behsa çi kir bi rastî? Min meraq kir. Êvar baş xal ji te re û ji hemû guhdara bi. Bi rastî civîna civîna îro civînak eşairtî rûspî ê ol bûn ji hemî pêkhatî bûn û bi taybet ereb û kurd bûn îro ser micara îro tifaqat heyî tifahumat heyî orta dewletê û orta dewletê û xweserî eydan hinek nakokî orta ereba û kurda çêbû wek li Dêrê û Reqa elem hesab kiribû belkî li Hesekê jî çêbe em ser vî tiştî îro Alem hatin wek bê niqaş kirin, hevalê Mezlûm bersiv da, mersela berê çawa bû, mersela şer çawa bû, mersela tifaqî pêş de em çi kar bikin, îro wek bê nav hev de tiştek nehêştin veşartî, ino çima wa çêdibe, kî ser kar kî ser xerabûnê dike, kî ser xerabûnê kar dike, ev tişt Bi rastî îro ser du saeta wek bê kongra Hesekê ser sekinî û bi rastî milet yanî baş yanî kêfxweş bûn û ê dixwestin xerabî bikin ew jî heşyayî we zimanê wan hat hat qutkirin ino Hesek. Hene birêz Ekrem, hene yên ku bixwazin xerabî bikin, hene ku yên ku bixwazin meselen fitneyê di navbera pêkhateyên Hesekê de çê bikin? Hîn heye ew Erê hene. Erê hene, erê. Nav eşayira hene, nav kurda hene, nav ereba hene. Heya ê ol jî nav wan de heye. Tiştê mesleha wan di xerabûnê dixwaze hene. Lakin destiya yek a hemû civak, ereb û kurda bi taybet bi rastî rê ser wan qut kirin. Çawa ê nesax hene xalo. Xaldul Buxîn, Ê nesax hene li hemû derî, li heme derî hene. Çawa? Yanî em dibên karê wan disekine, îca dixwazin xwe bişuxilîn ev sefhatê Fîsbûka ê ji derve û li Elmanya û ji derve û ji Brîtanya û ji hemû dewletê Ewropî çi karê wan e? Ê te dî yek meselak wî xas heyî taybet heyî dixwaze li vê derê ge Kurd bi dixwaze li vê derê Dijminê Qesedê bike bê çima xerabûn wa çêbûyî û Ereb li cem me dibê ehlê Reqqa rabûn û ehlê Dêrê çima em ehlê Hesekê ranabin? Belê heyê lakin însanê xwedî ujdan însanê bi rast kar dibike qebûl nake va Hesekê orta wî û Şeddadê 60 kîlometr Xirabûn çêbû li Şeddadê li Hesekê çênebû. Tilibrek 35 kîlometr xirabûn li Tilibrek çêbû li Hesekê çênebû. Hol 35 kîlometr dûrê Hesekê xirabûn lê çêbû li Hesekê çênebû. Çima civaka Hesekê de rast hinek pirsgirêk hene lakin bi rastî nehîştin mecal dikev leinnu ev ê Şamê hatine yanî ne ne em tişkî rast nabînin em nabînin ne şiklê dewlet bi rastî ye. Yani yani wek em dibêjin em ê vekirî bêjin wek teserrufatê DAIŞ îro meh û nîvek hatine ev herêmê minav kirin tiştek ji wan re nekirine bes xerabî em dixwazin Hesekê bin. Ji wê derê hatine neçûn cem neçûn Til Temir neçûn Dirbêsiyê neçûn Amûdê hatin cihê bitrol lê û cihê genim lê û cihê çîg lê yanî dixwazin wek bi xêra vê mentiqê bibin û bimeşin. Çawa Yani dixwazin xirabû heye xalo xalê Dilbixwîn dixwazin. Muhafiz xelkê Hesekê ye Şêx Ekrem. Muhafiz xelkê me xelkê me xelkê me Qamişlo xelkê me Qamişlo. Xelkê Qamişlo yani parêzgeha Hesekê xelkê Qamişlo. Min çû dît camêrî ez bûme mîvanê wî jî li mala wî. Hûn çi jê dixwazin weke xelkê parêzgeha Hesekê? Divê çi pêşkêş bike ji bo Hesekê? Biner, anka muhafid însankî. Hat berê kar de yî însankî muhendisê yanî xwendeyê însankî ne adî însankî xwedî wijdanê bes hatî anka li vê derê hemi sazî sekinînî dewlet destê xwe ev ji wexta rejîm ketiyê destê xwe ji van saziya gişik şandî yanî rebeno hêdî hêdî kar bike va êşamê tên cem ev di sê wezîr tên cem lijne çê dike dixwaze kar bike lakin Wek bê hêdî hêdî jêr lazim e. Yanî ne bi destê wî. Beng tiştek pere li cem me tune li bi bengê tune ne. Ev sazî sekinîne. Divê ew gişî hêdî hêdî kar bike. Hatî dixwazi bişuxile. Dixwazi wek bê ji bo ji bo milet lano ew ji vî miletî ye. Ew bavê şehîda ye. Ew zane ka ew bavê şehîd e. Ew zane kar çi lazim e. Bi rastî milet divê em pêr bisekinin. Ujdantî divê em pêr bisekinin. Bi Xwedê ê karekî baş bike. Hey mersela Şamê gava paqijbûnê mer kar bikin baş e. Em hîn bi rastî em newathiqin ji karê Şamê vir de. Em newathiqin li lijnê Şamê. Yanî em em ihsasê me dibê hatinê wek bê bitrol û genim bibin û herin. Bi rastî wile muhafiz karî wî serrast e û bi xibret e û muhendis e û insakî ji vî miletî û insakî Nêrîna wî yek e ke ereb be, ke kurd be, ke fille be, ke yêzî be, li wan nêrîna wî yek e. Înema beledekî xerabe ye û tê wer tê wer lêke. Wela wext jêr dibe. Belê. Gelekî spas. Vê jî bêjim, berî xatir bixwazim, xarzê ez ê bêjim ne, madam te ji min re got xalo, tu jî êdî xarzê min î. Diya we ji me ye, diya te yanî, Kurd e. Û vê ji bêjim yanî ji ber van helwestên te yên vê dawiyê Kurdan bêhtir ji te hez kir bi rastî. Tu her hebî. Kurd Kurd ehlê min in Kurd ma ev ku em ma em bê wijdan in. Ma em hatine wek bê ji beledekî din ma nem bi hev re eyîşînê. Ma nem bi hev re wek bê em kar dikin. Ma ne bi deha sala bi hev re eyîşînê. Ma te em xerîbê hev in. Eyb e eslen em em nava bikin. Ev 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 ê xayintî bike û bibe dijminê Kurda ev bêbext e. Belê. Gelekî spas Şêx Ekrem Mehşûş, şêwirmendê hoza Cibûran ji Hesekê. Spas, spas xal.